Belê temaşevanê me jê xeleka me îro li bajarê Amûdê ye. Dema tu dibê Amûdê, tu dibê jî çand û huner, helbest, civak. Dema tu dibê civaka Amûdê, tu kurdîtiya resen tînî bîra xwe. Îro em li bajarê Amûdê ne, xeleka me bi hunermend Semîr Orkêş re ye. Yê ku bi dehê salan di nav kar û xebata çand û hunerê û wêjê de cî girtiye. Gelo wê Semîr çi ji me re bêje? Wê Semîr çi bersivê bide pirsê me? Ka em bi hev re herin mala Semîr û em binin vê çawe. Fermo. Kurdistan welatê min e şehîd rûmeta min e Kurdistan welatê min e şehîd rûmeta min e Rabin îro dem hatiye ev e hêviya min e ev e hêviya min e Rabin îro dem hatiye ev e hêviya min e ev e hêviya min e. Welatê min zîb û zêr e nehêlin ji xelkê re Welatê min zîb û zêr e nehêlin ji xelkê re Her yekî Kurd milyonêr e nabêje warê min e nabêje warê min e Her yekî Kurd milyonêr e nabêje warê min e nabêje warê min e. Me şehîdanî bi hezara ji her gund û bajara Me şehîdanî bi hezara ji her gund û bajara Dijî dijmin û neyara ev e karê min e ev e karê min e Dijî dijmin û neyara ev e karê min e ev e karê min e. Divê her kes îro rabe ji bo welat ava be Divê her kes îro rabe ji bo welat ava be Bindestî ji me re nabe şehîd ber çavê min e şehîd ber çavê min e Bindestî ji me re nabe şehîd ber çavê min e şehîd ber çavê min e. Wey her hebî, her hebî mamoste Semîr. Dîsa me hevdû dît û dîsa em bi hevdû rûniştin. Destpêkê ez xwazim hinkî ser tenduristiya te. Ez zanim demekê de tenduristiya te wilo xerab bûbû hinkî. Gelo ana rewşa te çawa yê? Di wê tenduristiya xerab de tu û hunerê çawa bûn? Bi rastî mamoste bi yanî gelek tadayî li me hat. Ji xwe sedema vê êşa di min derket ê bi rastî xewn û xeyalê min min di serê xwe de çandibûn bi rastî şîn hat. Şîn hat çilo dema şoreşê dest pê kir ji xwe hevdîtina yekemîn wê çaxê li ser ronahî bû. Qenata Ronahî wê çaxê dîsa te hevdîtin min kir. Ji dema ku min soz bi di wê hevdîtinê bi ter da min got divê em xwe sist nekin di vê şoreşê de wê ev roşe ev şoreş ji me re bibe serkeftin. Semîr ez te li vir qut bikim. Şoreşê çiqas hêz da te got tu li ber xwe bide û tu îrada xwe xurt bike û tu nexweşiyê pûç bike. Te tu zanî ev nexweşiya ya Wexta mirov psîkolojîka wî ne baş be bêtir êrîşî wî dike. Lê wexta îrada wî xurt be ev nexweşî jî kê nikaribe. Bi rastî ji xwe tiştin balkêş hene wek mişter bû. Di vê şoreşê de ez gelkî hatim êşandin. Min mal nedît yanî. Tim û tim sê şehîd û çar şehîd bi vî rengî ji xwe ez mi mi weyneyê şehîda çêdikir ew fotrafê wan û mi min di bin kon da dilqand û pêşwaziya milet jî min dikir. Ez gelekî teabîm ev nexweşî bi min re derket. Lê moralê me me moral ji kê distend? Ji ew ew ji wan şehîda. Min li ber çavê xwe dîtin bê çiqas şehîd li ber çavê min çûn. Ji ber wilo min birina xwe yanî yanî Te nexweşiya xwe ji bîr kir. Ev beden yanî ana moralê me kîl min dinere ez jê dibêjim ez nexweşiya me ev kes bawer nake. Dibêjî tiştek tev tune. Ji ber çi moralê min xurt yenî. Ez ti carî ne ji mirinê tirsim û kar û xebatê min kiriye wek Semîr Orkêş mohra xwe jî min dîrokê xistî. Yanî her kes îdî her kes me nas dike bên ji xwe her yek ji bo navê xwe dike. Berî her tiştî. Wexta dema dema ana ez dibêjim Cemalê Tîrêj xelas keda te xuyayî û tiştê tu dike xuyayî. Semîr Orkêj jî xuya. Her her hunermendek, rewşenbîrek, nivîskarek, helbestvanek bi çi mihora xwe li dîrokê dixe? Bi saza xwe yan bi bi pênûsa xwe yan bi bi keda xwe rastî gava di dîsa mişter got em xwe dibînin tim û tim xizmetkarê civakê bes em rastiya pêşengê civakê divê û divê em civatê em xwe dibînin pêşeng jî pêş bixin em yanî em zanibin bê çawa vê civata xwe bidin ser hevdû got em li hemberî neyar bisekinin. Semîr tiştê got tu pir pê êşiya çi bû di vê şoreşê de? Yanî dema te digot min gelek şehîd dîtin û min gelek şehîd wêne wan çêkirin wilo tiştê got tu gelekî pê êşiya çi bû? Ê bi rastî wallah ez ez. Ana şehîd giş şehîdê me ne. Bes carna tiştên hene wilo mere ji hindirê xwe pê dêşe. Ê bi rastî dema her şehîdek min vedişart birê me Şehîd Xalid dihat bîra min. Sabe. Bavê min ji xwe bavê min jî te dît şehîd ket. Berî wî dema hat ew axivî çekê eskerî lê bûn çavê wî wilo sor bû got ez tu ez heyfa wî nahêlim yanî û ji xwe ez bawer im belkî gelek heyfa wî hilanî yanî bes ema her me şehîdek dema ku me vedişart Me bin ax dikir, dîsa ew dihat bîra me. Ev ev tişt tesî Em êşa te pir nekin, kam çi guhdar bikin, tişkî carê em guhdar bikin. Walla em ê hema Ez bîr kirim bê dem û jînê Hêsir tên xwar wek pêlên xwînê Ez bîr kirim bê dem û jînê Hêsir tên xwar ji pêlên xwînê Feleka bêbext min nabîne Barê min ev barê jîne Feleka bêbext min nabîne Barê min ev barê jîne. Ez gulem gula buhara xweş Di ber mirjîna şaxê kelbeş Ez gulem gula buhara xweş Di ber mirjîna şaxê kelbeş Roj û şev li min kirî şevreş. Nema karim bibînim jînê. Roj û şev li min kirin şevreş. Nema karim bibînim jînê. Nema karim bibînim jînê. Ketim destê awir dijwara Rehmê li min nakin ticara Ketim destê awir dijwara Rehmê li min nakin ticara Ev evîn dilsoz û dijwara Dil nabe hevalê neyara Ev evîn dilsoz û dijwara Dil nabe hevalê neyara. Wey dengê dinyê be. Ji notî de ye bi stran. Berê çanda me bi ku ve ye? Gelo li gor tiştê ku Semîr û ê neslê Semîrî, cîlê Semîr difikirin, çanda me bi wî rengî di, çanda me ber bi reseniyê diçe, çanda me ber bi zanabûnê diçe, gelo ev gavê tên avêtin di ana taybet jî çand û hunur û tiştê wisa tu çawa wê dibînî? Tu dibînî tiştekî baş e, kêmanî hene, çi ne kêmanî? Bi rastî mamoste kar û xebat dibe bes ema bi rastî gava dijî me anî ziman de berê yanî wexta bi sirriyet me kar dikir cediyet bêtir hebû ji ana cediyet bêtir ji ana hebû bes ema ana kar û xebat dibe bi rastî ji xwe demek baş min di rêveberiya çand û hunera Amûdê dimam. Destpê ji destpêka şoreşê de baş kar dimeşiya yanî. Û çi tiştê heye bi rastî yanî ji alî şano de baş bû yanî baş karekî baş dibû ji alî muzîkê de karekî baş dibû. Bi rastî tomarkirin Yanî berê ana me nikarîbû stranek tomar bikira. Ana riya tomarkirinê jî vekirî yanî bi rastî. Sê çar stran me tomar kirin ji xwe a ser şehîdê mala Gulo ser 20 stranek straneke ser 20 û şehîdekî. Ê mala Gulo. Ha 20 û canê şehîd Nûreddîn dayê xakê reng û bîn ew ya teyid me tomar kirî hazir e. Ma qey ne heyfa gula mîtanî, gula gulgulî, heywa şûkanî ew jî min tomar kir. Yanî baş yanî me re Yanî derfetek vebûyî. Derfet derfet vebûyî kesek xebat kar Mebesta min jê ev e. Ev derfeta vebûyî ev cîlê anha gelo wê çiqasî sûdê ji vê derfetê bibîne ji xwe ew hêvîk me heye. Rast e belkî di dema min û te de ev Hinkî lawaz bû ev tişta yanî dibistan tune bûn heta zimanê me qedexe bû. Yanî êş xwe diçû dawetikê tiştikî Newrozkê bi dizî derket lê îro rê vebûyî li ber her kesî û her kes karî çi bixwaz karî bike noteyê, meqamê, enstrûment pir bûne, tomarkirin wek te got pir bûne. Ji xwe berê hesreta hunermendkî me bû ki di radyoyekê derketa. Na wele ne radyo jî digot ez wilo herim dawetikê alim lê hebe derkem strankê bêjim. Îro bi deha rakandinê me çêbûne, em dirin cem wan malê wan a. Yanî derfetek zêrîn li pêşiya wan e, em bi hêvînê dikaribin barê bi Hemed Şêxo û Seîd Yûsif û bi Hemed Elî Şakir û Seîd Gabarî û Rifetê Darî û gelek hunermendê hêja karibin Hinkî ji wî barî ê me me hinik jê re hiştê yê. Îca barê wan girantir bûyî. Barê wan ew barê wan jî û barê me jî kes ser milê wan di hêviya serkeftinê ji wan dikim. Kam stran dijî guhdar bikin mamoste? Kam çi çi bêjin? Ema wilo yek gor dilê xwe. Xweziya min ez bi teyrek bama berdim li ser serê te bama Xweziya min ez bi teyrek bama berdim li ser serê te bama Xweziya ba ma bayekî. Bêdeng bi her dem yarê bi te re bama. Xweziya bama bayekî bêdeng bi her dem yarê bi te re bama. Dihilim ez bi xwe nizanim dûrî te bê sebr û wedanim dihilim ez bi xwe nizanim dûrî te bê sebr û wedanim dilêsim rê xwînê dibarîne yarêne qendir van derdame dilêsim rê xwînê dibarîne yarêne qendir van derdame yarêne qendir van derdame. Semîr hindir gelkî germ e. Babê de şînkayî heye em ji xwe dikin ber şînkayî hinkî kerem bikin. Mamoste Semîr yanî wek mişte fêm kir hûn bi esil Ermenî ne. Belê. Te gelekî ji çand û hunera Kurdî re xebat kir. Belê. Û bi ez nabêm bi seda bi deha stran te çêkirin û awaz te çêkirin û geleka stran û kedek dûdirêj bi salayî yanî em nikarin te di koma de kar kiriye, te bi şahiya beşdar bûyî di Newroza de, di hemû çalakiya de tu beşdar bûyî. Gelo ji bo bingeha xwe yan jî ji bo ermentiya xwe te tiştek kir vê wextê de? Bi rastî ji xwe tiştê ku min kir ji bo Ermeniyetê piçkî tiştin çêbûn di notî de tiştin daketin holê wek pîlanekê nuh hazir dikirin. Kê hazir dikir? Dewleta Tirk. Ha, dewleta Tirk. Ji xwe siyaseta qirêj dîsa dixwest dîsa wek fitnakê çêkin. Bêjên û destê Kurda di di Qetilama Ermeniya. Qetilama Ermeniya de heye dixwestin wek fitnakê çêkin. Belê heqîqet ne wilo ye yanî. Heqîqet ne wilo ye. Yanî heqîqeta wê min ji miletê Ermenî re daxuyanê kirin gi tişkî tişkî Kurda di fermana Ermeniya tune yanî. Pîlanek bû, pîlanek xweşik danîbûn. Ji xwe min got jî dor deh sala bêtir me erşîf çêkir ji kesê Ermenî re nav û paşnavê Ermenî, nav û paşnavê ê gi wan xwedî kirine. Li ser li ser vî esasî me kar û xebatek baş kir. Lêkolîn kir. Lêkolîn him jî Me heqîqet da ji wan re dida xuyanî kirin. Min got min got ew kesê ki di destê wan destê wan di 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 xwîna Ermeniya de hebû wê çaxê ana jî xwe firotin Erdogan ev kesana anha kurtêlxurê Erdogan ew bûn yanî ne Kurda em xwedî kirin. Kurda em xwedî kirin, Kurda em parastin û û bi rastî gelek ji netewê Ereb jî Ermen parastin. Aniha gelek mervê me hene bi eslê xwe Ermenî ne. Bes ema nayê wê maneyê û em bê dîsa dîrokê vegerînin. Kurd xwîna Kurda û Ermeniya xwîna rehek arî yanî ez kar û xebatê min kir ev 47 sal ez ji bo qediya Kurdî kar dikim vedigere vedigere gotinek tenê. Em reha arî ne Kurd û Ermen ji hev perçe nebûne. Ew dixwazin çilo dixwazin vê rehê ji hev bixin yanî. Bi rastî ji bo ji bo van van her du gotinana dor deh sala me ka xebata min kir û me arşîv çêdikir û me heqîqet jî ji wan daxuyanî kirin. Tenê ji bo dîsa ew fit ew ew fitna çêkirin di sal 1915 de dîsa dubare nebe. Ji ber em Kurd û Ermen em xwîna me yek e. Û û kes nikare kes nikare. Gelo çi qasî ji te qebûl kirin Ermeniya ev tişt? Bi rastî piranî qebûl kirin. Ji ber ana piranî dan dan ser şopa xeta PKK'ê û kurdayetiyê û piranî jî ez wek wek yanî teyît mervê me bi giştî ez wan nas dikim. Kesê bi eslê xwe ermenî fedekar heta tibê bes. Yanî gikarekî dike ji dil û can dike xwe nade paş mamoste. Wek hiner, çand hiner. Te stranê ermenî te hewl da te bi zimanê ermenî bî ya zehmet bû avaya? Bi rastî bi zimanê ermenî min stran çênekirin. Zehmet bû. Mixabin zimanê ermenî nizanim. Yanî ew çend gotin in, ew silavê, vegerandina silavê ev tişt min şa nazanim. Bes ama wek stran mixabin min ser fermanê yek çêkir, stranek min çêkir bi kurdî yanî ji xwe. Bes wekî din me Te ji ber ew stran? He? Te ez ber kiriye ew stran? Erê. Ka em guhdar bibin. Serê min spas spas. Talan kirin, wêran kirin gund û bajarê me. Li ber desta çûn, ber nêga çûn keç û bûkê me. Talan kirin, wêran kirin gund û bajarê me. Ber desta çûn, ber nêga çûn keç û bûkê me. Ermen qet ne şopînî bûn, ne dijminê ti kesî bûn. Ermen qet ne şopînî bûn, ne dijminê ti kesî bûn. Keç û xortê we gula bûn, tev de kuştin ber çavê me. Keç û xortê we gula bûn, tev de kuştin ber çavê me. Bavû kalêm wiha digotin, çîroka xwe ji mir digotin. Bavû kalêm wiha digotin, çîroka xwe ji mir digotin. Çîroka xwe ji mir digotin. Çawa rabû fermana me, çawa rabû fermana me. Wey bijî bijî. Mamoste Semî Cema tak dijî heyî wilo bes me wilo Kurdî. Saeta te xweş. Tiştê te got bi rastî jî pir balkêş bû yanî stranê wilo kêm çêbûn jî. Te ji demek dûr û dirêj bi salayê te di nav çand û hunerê de kar dike. Çi cudabûna wê dema kevn û îro heye? Ê bi rastî mamoste Cemal yanî berê her kes zane bi zehmetî me karê xwe dikir. Yanî wê çaxê astengî ji alî dewletê de hebû tim û tim bi tirs mesela carna jê di meselen di provatê xwe de di haziriyê Newrozê de berî meselen teyt berî Newrozê sê meha me karê xwe ji bo ji bo Newrozê dikir. Bi rastî di şevna cê di cara me cê xwe diguhert yanî. Gelek astengî bi mer derbas bûn meselê kar kar û xebatê di koma de. Yanî her sal ê me me digirtin bi rastî. Yanî ew cîhatê emnî ê ê rejîmê yanî geh emin dewlê bû geh siyasiyê bû geh me digirtin. Her sal piştî Newrozê dor 10-15 rojan min dibirin û danîn û tehqîq û ma tehqîq û bi rastî ji xwe cara dawî min carkê dî jî anî ziman. Cara dawî di 2005 de bû şeşa de bû em min dewlê li vir li Amûdê min girtin. Got ji xwe em ji Newrozê zaro bela bûn tenê ez cîhazê min ma û ez mam. Ji xwe wê çaxê du stran min gotin û feslekî kurmancî jî min li wir lêxist. Min birin got tu însankî ermenî yî? Min got e. Got ne got kurda bav û kalê te kuştin. Min got çilo yanî tu çilo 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 tu tu vê ştaliye dibêjî yanî. Got got tu însankî ermenî û tu tu derer tu Newroza û û tu behsa Kurdistanê dike û û yanî dijminê te yekemîn Kurd in, min got tu ne rast bêje. Min got bileks Kurda em parastin wek ana gava din mişter got. Elmuhim camêra têra xwe li min xistin ji bo vê iştixaliyê. Yanî min got her miletî baş û ne baş hene. Rabû elmuhim dîsa me xwe ji nav lepê wan derxist. Bi rastî gelekî gelek astengî ji min çêkirin. Yanî firek nema me negirtin. Dîsa jî me kar û xebatê xwe bes ema anha ana em bi rehetî karê xwe dikin yenî. Bi rastî pêliviyê jiyanê tiştin hene kêmanîn hene bes ema em em bi rûmet jiyan dikin yenî. Ew jî bi xêra xwîna şehîda û keda şervana em em jiyanek xweş dijîn yenî. Ka em tişkî jî guhdar bikin. Pirsên îro gelek şer hene. Kerem bike. Ez ê vê stranê bêjim li ser kesê ge derketin ji derve. Kesê çûn Ewropa. Kesê çin çûn Ewropa îca ji xwe awazê min e gotinê birayê min bavê tarî ne. Te dît piştî derin Ewropa îca dibêjî xwezî em nehatana yani. A xwelat û a xwelat. Ez xerîbim li Almanya Xwezî felek temênaniya Ez xerîbim li Almanya Xwezî felek temênaniya Bi xweziya carkê tenê Miradê min bi cîbaniya Bi xweziya carkê tenê Miradê min bi cîbaniya. Xerîbî pir zor zor e Mirov tê de her dem kor e Biyanî pir zor zor e Mirov tê de her dem kor e Hêviya min ji Yezdanê jor e Bak ji welatê min baniya Hêviya min ji Yezdanê jor e Bak ji welatê min baniya. Xwezî ez bi teyrek bama Bilind bilind bifiryama Xwezî ez bi teyrek bama Bilind bilind bifiryama Bi ba û ezman şabama Ser qonaxê welataniya Bi ba û ezman şabama Ser qonaxê Amûdê daniya. Gelo heye ez lê vegerim Bajar bajar dîsa lê bigerim. Gelo heye ez lê vegerim Bajar û gund lê bigerim Ev e xewnek ez jê bawerim Hema dayê te min aniya Ev e xewnek ez jê bawerim Hema dayê te min aniya. Wey bijî bijî. Spas. Mamoste dibêjin helbestvan û hunermend ew pêşengê civatê ne. Gelo kengî wê huner xwe bibîne? Yani ev hunermendê me yê ana helbestvanê me ne ana wê kengî xwe bibin pêşeng rêber ji vê civakê re. Yani ana gelek dibêjin Siyaset rêberiyê dike. Lê em ez bêjim huner rêberiya civatê dike. Heger huner di nav civatê tune be, siyaset jî nikare tişkî bike. Gelo kengî em ê bigihêjin wê astê? Û bi taybet jî di vê wextê de ana yanî hin bi hin şerekî gelêrî yanî civakeke şoreşger. Civak tev de wê bibe mîna şervana. Yanî hunermend wê divê tevî çawa xwe bibîne? Bi rastî mamoste Cemal pirsa te yanî ferhengekê dadigire. Yanî me re kare ferhengekê bi giştî jî çanda kurdî gişî dagire û gor gor pirsa te yanî. Ê bi rastî bersiva wê jî gelekî kûr û dirêj e. Ji ber çanda kurdî çanda kurdî çandek herî zengîn e di gerdûnê di dinyayê gişî de. Yanî çanda kurdî her kesî jî çanda kurdî ji çanda kurdî fêr bû muzîk û û helbest û her tiştê çi tiştêk derketî yanî ev ev sazek çêbûne giş ji tembûrê derketî giş ji tembûrê derketî heger gi bilûr heger gi cimbişê ûd nizam çî ev tişt miştana giş ji çanda kurdî derketî. Û hunermend û helbestvan û nivîskar û rewşenbîr ji roja roj de pêşeng in û ew xwediyê şoreşan e û ew pêşengê civakê ne, pêşengê milet in. Bes ema xwe nabînin, xwe mezin nakin, ji ber xwe dibînin xwe dibînin xizmetkarê civakê. Te dît kesê ana dema Em mereyekî hildibijêr dibêje em em filan kes wî hildibijêrin ji bo gi filan karî bike. Karekî meselen nimûne em bînin ya merewî bike wezîr yan tiştekî wilo giring û deynî ser kursiyê ew ew di fikra wî de em wî hildibijêrin ji bo wî deynî ser kursiyê. Ew ji bo kar û xebatê xwe bike. Karibe têkeve xizmeta civakê, xizmeta bibe xebatkarê civakê. Em bi vî rengî dibînin. Wexta ez ana dibêje wexta ez ez mamoste Cemal dibînim wek hunermendekî wek wek kar û xebatêk ana tu dike tu hevdîtin bi hunermendar dike bi rewşenbîrar dike nivîskarar çilo ez te dibînim wek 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 tişkî tişkî herî pîroz yanî. Ez jî hunermenda bi vî rengî dibînim yanî. Ne ne şert e meselen ez bêjim wek ritbakê ez bi wan vekim. Yanî ritbe ji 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 mer tune ji hunermendar û ji nivîsa nivîskaran rewşenbîran. Ji ber vê jî em tenê em dikin ji bo em em ji miletê xwe dikin û em xwe nabînin ti carî em xwe mezin nakin. Tim û tim em xwe biçûk dibînin. Yanî aniha Gava din te pirsek ji min kir. Min jiyana xwe giş di muzîkê derbas kir û min giş di siyasetê derbas kir ana ez di komînekê di kar dikim yani. Muşkilet ku dekê dê. Yani Ê mebesta min jê mamoste. Ana di komînekê kar Mebesta min jê yani gelek tim û tim çi çi bê xwestin em dikin. Gelek dibêjin siyaset civakê pêk pêş dibe. Siyaset jî ku ne bi civatê bi girêdayî be, ne bi çand û hunera xwe bi girêdayî be, wê siyasetê jî nikarin bikin. Şervanê ku îro di çeberê şer de dema ku li stranekê guhdarine ku hêrs neyêyî, wê moralê wî jî tune be. Ew moralê ku distîn car ji wê çand û hunera kurdî distîne, ji wê zilma ku wê çandê dîtiye, ji wê te'da ku wê çandê dîtiye, wî miletî dîtiye, wî civetî, wê civatê dîtiye ew hêrs tê. Mebesta min ew bû Yanî hunermend ti carî xwe biçûk nebîne. Hunermend divê hunermendê gel be û gel jî gelê şoreşger be. Belê ji xwe mamoste Cemal yanî wexta wexta mere ev kesê siyasetê dikin ev kesê siyasetê dikin eynê hunermenda û rewşenbîra ji xwe dibîn dikin dikin wek wek piştgirî zanin yanî bengeha bengeha çi şoreşa heye ji xwe ana ma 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 dewleta Tirk çima êrîşî me dike êrîşî çanda Kurdî dike ji xwe ji xwe dixwaze dema dibîne dîlanek derdikeve yan stranek derdikeve yan şervanê me jî dema tu dibîne şer dikin di ber distrên. Kam stran keşte guhdar bikin? Camêr. Li baxê min bû zivistan ay dilberê dim gulistan Li baxê min bû zivistan ay dilberê dim gulistan ay dilberê dim gulistan Çilmesi gul bağ bistan Weran ezim malım xerab Ay dilberi deme nalem Fekitira idi kale Nexweşekî pir bêhale Ay dilberi deme nalem Fekitira idi kale Nexweşekî pir bêhale Hem gulî hem rihanî hem derdîm hem dermanîm hem gulî hem rihanî hem derdîm hem dermanîm hem derdî hem dermanî hem hekîmî hem liqmanî wêran ezim malım xerab Ay dilberim deme nalem Fekitira idi kalem Nexweşekî pir bêhalem Sıbhaş nabe teretini Xalek jixam nagerdenim Sıbhaş nabe teretini Xalek jixam nagerdenim Xalek jixam nagerdenim Tezdikirim berdam dini Weran ezim malım xerab Ay dilberim deme nalem Fekitira idi kale Nexweşekî pir bêhale Wey bijî bijî. Spas bo te wala. Belê temaşevanê me jî îro dîsa em hatin dawiya xeleka xweş bernameyê stranên welat. Mêvanê xeleka min îro hunermendê men yê hêja Semîr Orkêş bû li Amûdê. Heta xelekek di ji bernameyê stranê welat li bajarkî di û hunermendkî di hûn di xêr û xweşiyê de bimînin hêviya demin xweş geş û azad ji wer dikin. Wek hemû xelekê xwe di dawiya xelekê de ez mêvanê xwe tenê dihêlim ew û temaşevan û stranekê bêjin. Ê me bi xatirê we. Sed peyal. gel me nama derdê min dibe. Şev dirêj bûne mal min dibe sibe. Sed peyal me nama derdê min dibe. Şev dirêj bûne mal min dibe sibe. Hêviya min ji Yezdanê dilovan zû bişîne govê emrê min bibe zû bişîne govê emrê min bibe. Hêviya min ji Yezdanê dilovan zû bişîne govê emrê min bibe zû bişîne govê emrê min bibe. Sebra sebrê sebra min jê bêtir e Temen gir çûyî dînem ma vedigere Sebra Eyyûb sebra min jê bêtir e Temen tev çûyî dînem ma vedigere Zindanek teng û tarî ye jîn li min Ev çira min hindik maye vemire Ev çira min hindik maye vemire Zindanek teng û tarî ye jîn li min Ev çira min hindik maye vemire Ev çira min hindik maye vemire. Ev temen tevli gel derda borî Her du çavê min ziwa bûn jî girî Ev emir tevli gel derda borî Her du çavê min ziwa bûn jî girî Dilê min bû êlîna kul û derda Çerx û nervîn li serê min wergerê Çerx û felek li serê min wergerê Dilê min bû êlîna kul û derda Çerx û nervîn li serê min wergerê Çerx û felek li serê min wergerê. Ez ji rengê mûmê me hêsîrokim Di hilm ronî didim bêjar û fen Ez ji rengê mûmê me hêsîrokim Di hilm ronî didim bêjar û fen Bûm semaya perperîk û perwana Xweşiya jiyana xwe didim qelen Xweşiya jiyana xwe didim qelen Bûm semaya perperîk û perwana Xweşiya jiyana xwe didim qelen Xweşiya jiyana xwe didim qelen.